Ev bendên Hesinî bi qasî 3 kilometre wiha dirêj dibin. Ev cadde weke hevşoyekî hatiye sazkirin û ji destpêka bendan heta meydana mîtîngê jî li 5 cîhan xaleyên lêgerînê hatine danîn. Li Stenbolê bi hezaran jin dibin van tedbîrên emnî yên awarte de xêrhatinê li roja jinan ya cîhanê dikin. Bi wan daxwazên ku hiç naguherin. Roja biratiyê, roja serketinê, aşitî. Ji bo îro roja jinê, ji bo şîdeta ser jinê, ji bo heqê jinê, ji bo koletiya jinê ez bêjim. Pîrozbahiyên heştê Adarê bi dirêjehiya hefteyekê tên heldarxistin. Jinên Tirk, Kurd, Ermen û çend pêkhateyên din ên ku Stenbolê dijîn jî ji bo destpêka pîrozbahiyan li navçeya Bakırköyê ne. Bi reqs, stran, def û dîlanê banga wekheviyê bilind dikin. Çünkü buna jinan îro rojekî zav girîne. Zav girîne, hemî têne kuştin, têne girtin, hemî qatilxanê de derbas dibin, bê siaf, bê deng, bê teybîr. Ez serkenê gelê ku te dixwazim bêjî berxwedana Afrînê selav dikin. Tabii ki barış yani. Helbet daxwaza yekê aştiye, pêre jî azadiye ve hikûmetê herî zêde azadiya xelkê ji destê wan girt. Şîddet û destdirêjiyên li ser jinan jî zêde bûye û em jî ji bo ku li hemberê wan geşêdanan bisekinin tê dikoşin. Li her qada jiyanê em azadiyê dixwazin û aştiyê dixwazin. Biz evet özgürlük istiyoruz, barış istiyoruz. Di axaftin û peyamên ku li meydana jinan hatin ragihandin de herî zêde amaje bi rewşa jinên Efrînê hate kirin. Ji ber ku li Tirkiye destdirêjî û şîddet li ser jinan jî her zêde dibe, peyam û daxwazên wan jî ji her salên dîtir girantir û zêdetir bûn. Lê herî zêde jî wan daxwaza rawestandina şer kirin, da ku zarokên wan nemirin. Hevseroka HDP'ye Pervîn Buldan jî ew bang li asta herî bilind anî ziman. Hunermend Mizgîn Tahîr jî heman daxwaz bi stranên Kurdî belav kir. Berxwedana jinan ya ku bi daxwaza wekhevî û aştî beriya 161 salan dest pê kiribû, her sal bi berzbûn û girseyîtir berdewam dike. Ji ber ku dorpêça li ser jinan di nava jiyanê de her sal berstir dibe. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.